Belê, me ji we re got ku ev operasyon bi piştgiriya şervanên YPJ û QSD'ê rêve diçe. Şervanên ku beşdar bûne behsa armanca operasyonê dikin ku bo çi dane destpêkirin. Li ser vê yekê şervan dibêjin ku pêwîstî hate dîtin ku ev operasyon were destpêkirin ta ku rê li ber hin tevgerên şaneyan, pirsgirêk û binpêkirinan bigirin. Her wekî şervanan teqez kirin ku ew ê ji bo ewlehiya civakê û gelê xwe her di amadebaşiyê de bin û çavvekirî bin. Îro hatine operasyona Mixeyem û Holê. Îro me dest pê kir ji bona em temşîd bikin. Zaten ji bo DAIŞ tê dihevin meselen yan jî sîlah tê dihevin em em hatin ji bo vî tiştî em derxin ji Mixeyem. Wek hêza operasyona jinê em derbazê kampa Holê bîne, em ê dest bi operasyona xwe bikin. Hêza DAIŞ'ê dîsa ji xwe nû kiriye, em ê piştî vê tiştî bisekinin. Em jî hazir in ji bo vê tiştî. DAIŞ xwe dixwaze xwe nû bike, em jî yanî em dixwazin piştî vê tiştî bisekinin û em hazir in heya dawî. Hinkê DAIŞ xwe nû ava kirin, em ê li pêşiya wan nû bisekinin û çi ji me hat xwestin em hazir in û serkeftin.